Rojekî Mecnûn çav bi kûçikê Leyla dikeve, dida pey wî kûçikî ji bo bi saya wî xwe bigihîne devê deriyê Leyla. Dema di rê de derbas dibe, li ser riya wî cemaetek li mêj dike. Haya wî ji wan namîne û di pêşiya li mêja wan de derbas dibe. Piştî çendekî Mecnûn zivirî û dîsa di ber wan de derbas bû. Cemaetê wî sekinand û jê pirs kir. Gotin ev çavê te kor bûye. Ma qey tu nabînî em li vir li mêj dikin, tu çima di pêşiya li mêja me de derbas dibî? Mecnûn sond xwar got wellahî min we nedîtiye û haya min ji we tune bûye. Lê belê çawa ku hezkirina Leyla di dilê min de heye, heke hezkirina Xweda jî wisa di dilê we de hebûna, divê we jî min nedîtibûna. Çawa hûn di li mêjê de li pêşberî Xweda min dibînin û ez jî li pey kûçikê Leyla dimeşim û we nabînim. Madem hûn wisa ji Rebbê xwe xafil mane, rabin wê li mêja xwe car din bikin.